Rîham û Ehram. Suad û Ferîda û Rîham. Ev jî şewitî ye. Rîham. Rîham Hesen, Ferîda û Ehram. Rîham û Aîda. Ferîda û Rîham û Ferîda. Ferîda û Aîda û Ehram. Esasê mebdeyê jiyana azad. Ser esasê mebdeyê jiyana azad. Û wekhev. Û wekhev. Ez ê tu cudahiyê. Ez ê tu cudahiyê. Nexim nava netew. Nexim nava netew. Çand û bawerî. Çand û bawerî. Di xeta azadiya jin. Di xeta azadiya jin. Û felsefeya jin jiyan azadî de. Û felsefeya jin jiyan azadî de. Ez ê nirxên civaka exlaqî. Ez ê nirxên civaka exlaqî. Polîtîk. Polîtîk. Demokratîk. Demokratîk. Û komînal biparêzim. Û komînal biparêzim. Di şexsê xwe de ava bikim. Di şexsê xwe de ava bikim. Û di jin civakê de. Di jin civakê de. Birêxistin bikim. Birêxistin bikim. Erxên erkên bikevin ser milê min. Erkên bikevin ser milê min. Pêk bînim. Pêk bînim. Li ser vî esasî. Li ser vî esasî. Ez soz didim şehîdên azadiyê. Ez soz didim şehîdên azadiyê. Û 74 fermanan. Û 74 fermanan. Ez soz didim Rêber Apo. Ez soz didim Rêber Apo. Ez soz didim civata kongerê. Ez soz didim civata kongerê. Ez soz didim, soz didim, soz didim. Ez soz didim, soz didim, soz didim. Hêja, xwîşkê hêja, dayikê me şehîdan. Em ê gelekî spasiya we bikin, wextê we bi horî daye me, weke koordînasyona a nû we dengê xwe daye me. Em jî vê behweriya we ti caran naşkênin. Wacibê bikevê ser milê me de, em ê pêk bînin. Ez xwe îro rojeke pîroz e, îro 18 Gulanê ye, roja şehîda ye. Nûbera a kongre jî ev ê kongre diyarê î şehîda bû. Ez xwe saya a hevalê me şehîd em gihiştîne roja me îro me tekoşîneke mezin meşandiye. Em ketîne nêv berxwedaneke mezin de. Ev saya fikr û felsefê serokatî û wê bila behweriya we me bê heta. Ez ber xeta azadiya jin û tekoşîna jin û hêza parastina a jina Êzidî û axa Şingalê ne jina Êzidî bi tenê jî jina Şingalê hemû jî çi Erebê çi Şîa bê çi Êzidî bê em bi firqe navî nede ji ber înşa jina hemû yek e. Em wê behorê deynin ev jinê ê nuha dengê xwe dayne me ew jî hemû vêgre misaeda me bikin û em vêgrayê rêxistina xwe nû Şingalê de gaveke mezin em bavêjin em komîne em çê bikin. Dîsa serkeftin serkeftina jina Êzidiya û jina Şingalê û gelekî spas.